Şîrîn warê me ye, warê bav û kalê me ye. Şengal e hêşîn. Katil Erdogan! Faşist Erdogan! Berxwedan jiyan e! Maka şehîdan herêma Firatê pêkhatiyên li herêma Firatê jiyan dikin, Ereb, Tirkmen, Aşûrî, Zaza. Em li vê derê sekna me ji bo gelê Kobaniyê, herêma Firatê xwesteke me hene. Berê gelek caran em derbasî vê derê bûne lê xwesteka me pêk nehatiye. Em tiştekî ji kesî naxwazin. Xwesteka me tenê em li ber xwe didin ew berxwedana me em bi jiyan bikin û em bi hevdî re li ser erdê em yek quwet bin. Berxwedana me ji bo destkeftiyên me ne, ji bo şehîdên me ne. Em hîro li vê derê em dibêjin heger rojane qetil'am, komkujî li Kobanê, li Qamişlo, li Sirrîn, li Mimic û deverên dîn heger hero we qetil'am hebin di bin ala Rûsan de, di bin ala Tirkan de we parastina me ezmanî nekin bira kerem kin ji vê derê derkevin. Ne biryareke siyasî ye, biryara gel e, biryara malbatê şehîdan e, ê zarokê şehîdan in, biryara dayikê şehîdan in. Heger di bin ala we de rojane we qetil em çêbibin, li binî berxwedanê tiştek li pêşiya me tune. Me gel bi zorê sekinandiye. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Me gel hîro li vê derê bi zorê sekinandiye. Tecrûbên gel hene. Tiştên hane sivîl û medenî bûn. Ji bo vê me li hember Tirkan me ser vî esasî me nehiştin ku sînorê me têkevin. Me gelek şehîd dan. Em xwedê 12,000 şehîd in. Em xwedê 13,000 birîndar in. Ji bo vê em ji Rûsan re dibêjin, heger hûn wekû sozê berê bi we dayî me, ez yek ji wê komîtê bûm, we got em ê di bin vê alê de em ê parastina we bikin, lê maalesef tiştekî bi wî rengî nebû. Careke dî gel di qetil'aman re derbas dibe. Em gelê Rojava, taybet gelê Kurd, me parastina dinyayê tevayî kir. Me DAIŞ li hember alemê dinyayê em sekiniyan. Ji ber gelê dinyayê tevayî ve em li hember DAIŞ sekiniyan û me şer kir û em careke dî dibêjin, em amade ne, em amade ne. Esedê gotî em amade ne. YPG û YPC û tevahî gel dibêjin em amade ne, em ê li hember DAIŞ şer bikin. Derkev ya Rûsya. Derkev derkev ya Rûsya. Yalla irhel Amerîka. Yalla irhel Amerîka. Navê min Rehma Mehmûd e. Em hîro ji bo meşa me hîro ji bo Rûsan û Emîrkan û dewletê navnetewî el esas hatin pişt me bigirin vî gelî biparêzin. Roj bi roj. Roj bi roj teqnî çêdibin, komkujî çêdibin, dawî çêdibe, lêdan û kuştin çêdibe. Ji bo ew hatin me biparêzin ku va kuştina çênebe û herb çênebe, dawî çênebe zarê me nêne kuştin. Madem wanê çi re li vê derê ne? Madem me bersîvekê nade Tirk, bersîvekê nade dewleta Tirk, hatiye çi ye li ba me? Hatiye çi? Ji bo berjewendiyê xwe hatine, ne ji bo me. Me viqasa şehîd kirine erdê, me viqasa kuştin diye, me viqasa lêdan diye, me viqasa xwîn rijandiye. Heger ku ew dorxê bersîvê xwe nadin, ji bo vê miletê biparêzin, bira ji vê derê derkevin. Ti carî bira li vê derê rûnenin. Bira di pişt me de berce sebe berjewendiyê xwe li ber me nebên. Em ji bo we hatine û pişt me re xayînetiyan dikin. Bira xayînetiyan nekin. Em zanin ew xayîn in. Heger ku ne xayîn in, bira bersîvê Tirk bêdê. Roj bi roj komkujî li serî me çêdikin. Roj bi roj qetilama çêdikin. Roj bi roj teqîneyan çêdikin li nêv me. Û ew jî zanin Tirk Rûs zane, Emîrkî zane va teqîneyana kê yê Tirkan in. Bira li hember bisekine. Heger ku rast e, heger ku ew dor xwe dibên em kê we biparêzin. Ger me neparêze bira derkevin. Em tu carî kesan qebûl nakin. Hava gelê me, hava miletê me. Heger ew nikarin me biparêzin, em bi xwe bi xwe karin xwe biparêzin. Em bi xwe bi xwe li ser piyê xwe ne. Em bi xwe bi xwe li ser hêla xwe ne. Em bi xwe karê xwe biparêzin. Bira li vê derê tirto bin herin. Bira li vê derê nesekinin ji bo ku yanî pêkanînê me pêk naynin. Xwestekê me pêk naynin. Çi digerin li vê rê? Çi digerine? Ji bo çi hatine vê derê? Hatin xaynetiya bikin, hatin fitnan bikin, hatin fesadiya bikin, li ser li ser canê Kurd kirîn û firotana çêdikin. Li ser erdê Kurd kirîn û firotana çêdikin. Em vê baş zanin. Bira derkevin ji vê derê em bi xwe xwe biparêzin. Heger ku neqandî şora xwe ne û neqandî li ser masan rûniştine şorê dikin dibê em e Kurda biparêzin. Derewa dikin. Bira derkevin. Ku nikane biparêzin bira derkevin. Em dayikê şehîdan in, em xwişkê şehîdan in, em birayê şehîdan in. Hava miletê me. Hava miletê me bira hîro bersîvekê bi me de. Em ji vê derê narin heya ew bersîva dorxi dide. Dorxi bide heger pişt me bigire, heger me biparêze bira li vê derê be ser seran ser çavan. Heger me me neparêzin bira ji vê derê derkevin herin em karin xwe biparêzin. Wê çaxê em ji dinyayê re gî bêle dikin. Emîrkan xayîn, Rûs xayîn, Tirk xayîn, dewletê nav netewî giştî xayîn. Bira me biparêzin heger neparêzin bira ji vê derê derkevin. Em hîro xilanê vî gelê giştî ne. Hîro va bes ji hundir bajarê Kobanê va gela derketî. Hema hîn ku em derawînin wela we ewana di bin nigê me de herin. Em dixwazin bira bersîveke dûrxi bidin. Navê min Fatma Smaîl. Em hîro hatine vê derkê navendê Rûstan. Em hîro wana tevayî dewletê Amerîka û Rûstan em şermezdar û nelet dikin. Daxwaza me, daxwaza gel ku em dibê bira ji vir herin. Em wan qebûl nakin. Em çima wan qebûl nakin? Ku wext qasa serê du sal ne Rûsan el verê ne, sê çar sal ne jî Amerîkan el vê derkene. Em dibêjin di bin çavdêriyê we de zarokê me tene qetilkirin, dayikê me tene qetilkirin, cîwarî sêvil û feqîran te binbebaran kirin. Li Mimimce lê dixe, li Şerqî lê dixe, li Şengalê te dê me re çê misteşê de lê xistê misteşê sêvil û fuqara de. Em wan şermezar û nelet dikin. Em dibêjin daxwaza me dayikan e. Em dibê bira ji vê derge biqelihin herin. Em wan naxwazin. Em kanin parastina xwe jî bikin. Em kanin berxwedaniya xwe jî bikin. Ez dibêm bijî YPG û YPC û şehîd namirin. Bijî Serok Apo û bijî hêza gel. Û spas. Hevdîtina me ya ku bi hêza Rûsî re hatî çêkirin bi rengekî erênî derbas bû. Berpirsyarê wan ê giştî yê Xerbî Firatê jî, Şerqî Firatê bigorînin li vir hazir bû û yê Kobanê jî hazir bû. Mektûba ku we xwestî bigihînin me yek bi yek gihandekî. Me ji wan re got, bi rengekî rojane di alî dirûnên dewleta Tirk re însanên me yî sivîl hedef tên girtin û win bêdeng dimînin. Rojane gelê me di bin tehdîdan de ye. Gor ku dinya tevahî dizane bi cihbûna we, bi cihkirina we yî li vir ji bo ku win gerentiya demana jiyana Medeniyan bidin û hûn dikanibin dewleta Tirk di hedê wan de bisekîninin. Lê ema tiştê ku va gela dibînê heta niha hûn bi erkê xwe ranabin. Va mektûba me gihande wan. Wan jî ji alî xwe re got, Li vê derê ne em tenê ji bo armancekê, ji bo ku em dikanibin sivîlan biparêzin. Her bûyereke ku tê çêkirin yan jî ku were çêkirin gerek e bi hev re di eynî demê de em li ser bisekinin, em sebebê wê diyar bikin û terefî sûcdar jî em dikanibin di hedê wan de bisekinînin. Ere armanca me vê derê ne tenê hewa yan jî ezmanê Kobanê ji ber ku hevalan daxwaz kir ku yek ji daxwaza vî gelî ku li derve sekinî ku ezmanê Kobanê bê parastin. Û ew tehdîdên li ser Kobanê heyî bên sekinandin, li ser Rojava tevahî bigorîn ne tenê Kobanî. Wan jî li vê derê soz da ku em soz didin lê ema nê wateya ku esa sihrî wek bi erebî dibêjin çûyê sihrî dest me dê em ê çî de pêk bînin. Em ê li ser bişixulin ku ne tenê ji aliyê ezmanî de, ji ezmanî û erdî de jî em dikanibin vî welatî bi hev re biparêzin. Em li vê derê ne ji bo ji bo vê yekê û em vî sozî jî didin ku bira gel rehet be, em ê dikanibin bi erkê xwe rabin û vî gelî jî ji êrişên dewleta Tirk biparêzin. Lê ema va jî gotin. Gotin dewleta Tirk weke çawa ku li wir meaşan dide ajanan, meaşan dide çeteyan ku dide bikaranîn, di eynî demê de xeleyên xwe yên veşirtî di vir de jî hene. Wê bixwazin provokasyonan bikin. Di vî alî de divê em hişyar bin, bi hev re em dikanibin kar bikin û em rê nedin provokasyonan. Çi bûyerê bi vî rengî were çêkirin yan jî bê çêkirin, gerek e di serî de xeberê me têke ku em bi hev re komîtakê ava bikin û wan bûyeran lêkolîn bikin û kesên sûcdar bellî bikin. Û careke dî soz dan ku bi rengekî rojane be jî em ê van hevdîtinan dewam bikin û li ser van pirsgirêkan bi hev re bisekinin. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e.